Belê temaşevanên televîzyona Rojava dema we xweş be ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê min rêzdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro we li ser gotara kîndar û nerîna ola îslamî li ser vê gotarê. Di çarçoveya vê mijarê de em ê bi mêvanê xwe re Şêx Mihemed Qadrî Serwerê Riya Qadrî li Sûriyeyê em ê gengeşê bikin li ser gelek mijaran ji wan jî mijara gotara kîndar û hew jî ew kiryarên ku li taxên Şêx Meqsûdî û Eşrefiyê hatine kirin dijî Kurdan û ev pêlên gotara kîndar ku di di toreya civakî re û hem jî di ragihandinên ê fermî Sûriyê û hem jî gelek ragihandên din ku têne kirin li dijî hebûn û heyîna Kurdan. Gelo ta kîjan radeyê em bêjin nerîna ola îslamî li ser gotara kîndar bi taybet li ser wan binpêkirinên ku hatin kirin û û her wisa jî em ê dest bavêjin ser ta kîjan radeyê çandeya îslamî em bêjin çandeya ola îslamî pêkvejiyanê pêk tînê di hundiriyê welatên îslamî de. Gelo ta roja îro em bêjin serborîk di dîroka îslamî de çê bûye bo pêkvejiyana gel û miletan û her wisa hin mijaran din jî em ê mêvanê xwe re gelgeşe bikin. Mamosta Şêx Mihemed Qadrî em gelek dilxweş in beşdariya te di vê xelekê de Şêxê jî. Sax bî ez jî dilxweş im spasiya we kim vexwendina pîroz. Şêx bi rastî jî Piştî em bêjin ew kiryarên ku li Şêx Meqsûdê hate kirin ji xwe berê nake li Swêdayê jî û li Beravê jî dijî Elewiyan, dijî Durziyan û di wê di wê hingê de piştî em bêjin şerê ku Şêx Meqsûdê û Eşrefiyê çêbû bi rastî jî gelek kiryarên ne mirovahî hatine kirin bê ku em bêjin ne ne olî. Nerîna nerîna destpêkê de wek nerîna olî îslamî li ser gotara kîndar. Takija redeyê em bibêjin ola îslamî a a navaroka a rast ku van kiryaran van vê gotarê red dike û wek wek nerînek dûrî nerîna îslamî ye. Destpêkê bi navê Xwedayê Yezdanî Dilovanî Dilovîn, giranbuha li mêjên Xweda li ser canê pêxemberan tevî, taybet Muhemed, heval û hogirê wî, çi kesê şopedarê wan li ser riya rastiyê, ser riya merovatiyê, ser riya dilovaniyê ya gê Îslam bi xwe li ser avayî, li ser wan tev da û li ser me û temaşevanê me tevî îşallah îro gotinin ê herî pîroz û rast, herî ruhnayî, herî navaroka ku Îslam pêv daketiyê ji Xwedakî destpêka pirtûka pîroz gotî Bismillah Rahman Rahîm negotiyê Bismillah Cebbar El Qehhar Negotiye navên dîn ji Esmalla El Husna ji bo em nas bikin bê çiqasî dilovanî û merovatî hatî avakirin di vê nerîna ya destpêkê ya ola îslamî. Ola îslamî li ser nirxekî pir pîroz hatî avakirin. Armancê wê avakirina civakekî ku wekhevî, dilovanî, gi her kes tê di mafê xwe bibîne, her kes şûna xwe tê bibîne, her kes di avakirina wê de tê di hevbeş bibî, kesekî dûr naxê, guhdariya gotinê cuda dikê, tu bi qewetê û ew gotinê hişk, tund qebûl nake ge merov jiyana xwe birêxe heg ji kesê oldarê desildar bê, xwedî biryar be, li cihekî wî bilind hebe, li cihekî wî orte hebe, nizm hebe çawa bî. Her kes divê fam bike bê îslam nerîna wî bengehî çi ye. Îslam hatî ji bo jiyanê ava bike. Îslam olê xwenî berê tune nekiriye. Li ser nirxê wan ava kiriye. Temamî dike. Nehatiye kesî tune bike. Xwedê Teala gotiye, El-yewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum ni'metî we radîtu lekumul îslame dîne. Îslam bi navê Îslamê ji xwe. Ola şandê Xwedê Teala, pêxemberê Xwedê Teala teva ye. Ji Ademê heya Nûhê, Îbrahîmê, Mûsayê, Îsayê, Muhemedê li mêjê Xwedê li teva bî. Ew hatine ji bo avakirina civakê, ji bo merov jiyanekî bi aşîtî û bi aramî derbas ke. Ti tundî weke gefta tê tune, kes kî mecbûr nake ge bê ser nerînê wê. Bi zelalî wek Xwedê Teala dibêje, La ikrahe fi'd-dîn, qed tebeyyene r-ruşdu minel-gey, femen yekfur bit-tağûti ve yu'min billah feqed istemseke bil-urwetil-wuthqa la infisame leha wallahu semî'un elîm. Yanî tağût çi ye? Ew ê bi tuxyan, ew ê kesê bi hişkayî, ew ê kesê bi zorê ge nerîna xwe ferz bike li ser Beşê dî ji civakê. Ev îslama rast û nerîna rast û naveroka a herî pîroz di îslamê de ev e. Gotina xweş e. Baş e Seyda anha bi şêwazekî puxta wisa te naveroka ola îslamî te got û bê çawa gereke em bibêjin pêkve jiyan çî bê di nava navbera du nerînên cude de bê ku em bêjin a pêkhate nana. Lê tiştê ku tê te kirin roja îro û tiştekî berova jî nerîna îslamî ye. Ev gotarekî der dema ku tê te kirin ku bi navina bi rastî jî ne ê gotinê dema ku dibêjin dibê Kurd wisana bi navina ne baş ji war tê kirin û dibin navê Allahu Ekber de serjêkirin çê dibê binpêkirinek gelekî tund li ser canê insana tê kirin. Ka ev e çi ye? Ev e bo çi em bibêjin ji xwe pirs li vê tê kirin. Çima ta roja îro zanyarên îslamî bêjin kesayetên xwedî rê li ser asta Rojhilata Navîn di nav dewletên îslamî de çima ev tişt bi şêwazekî fermî red nabin? Mixabin ev xemgîniya herî mezin e û kul û derdê herî giran e û birîna herî kûr e di Laşê misilmana tevî di û teybet di zanê wan di û hevgirtinê gi çêdibin û bi navê îslamê fetwa derdixin. Ew lêvegera wan ne demîrê wan e, ne wicdanê wan e, ne riya rast ajotnayê balî pêxember di û ruhnaya gotinê Xwedê Teala. Ew şîrovekirina kesê zanyarê gi bi nav naskirin zanyarê îslamî di dîrokê de ê gi kes ketin bin bandora desildara bûn ulema el bilat bûn xismetkarê yê selatîna yê xulefaa ew kesana jî mere dîroka wan bixwîne bê çawa ew şîrovekirina Ayatê pîroz, pirtûka pîroz gi çawa xistin bin xizmeta desildariyê û bercewendiyê kesa. Wê çaxê em zanin evana ê îro ro çawa pelê îslamê û dîroka wê û hebûna wê di nav merovatiyê de reş dikin, dîmenekê didin gi Îslam teror e û bi rastî gava ge em li karê wan dinerin, gotinê wan dinerin, tiştê ge dikîn, em bi xwe em dibên heg Îslam wilo bi, mena xwe bi ra Îslam teror e yanî. Yanî ev aya tiştekî li ber çava xuyanê yî. Lê em xweşik bi hûr em binerin û lêgerînekê çêkin û kolanekê xweşik em binerin bê ev çima wilo bûye. Em weke gotinek me Kurda heye dibê dibê xeta xwar ji gayê pîr e. He kesê wanî berê jî ev wek van hovitiyeyê kirine û bi navê Îslamê dunya xwarine û xelk kuştine û xwîn rijandine û feremanê qirkirina miletê din û baweriyê din kirine, çûne bûne îslam xistine bandora qewmiyetê. Ana gerek ev kesê ge navê îslamê radikin û em dibêjin wela Quran erebî ye û Muhammed ereb e û ban dikin bi qewmiyeta erebî û xwe dibînin serkêşê îslamê. Temam. Îro ro ka dengek ji wan derdikeve çiqasî ev mecazir û û pênkirina mafê mirovatiyê û serjêkirin û xwînrijandin çêdibe giş bi navê Îslamê û Allahu Ekber û di bin slogana La ilahe illallah Muhammed Resulullah ev kuştin giş çêdibe ka çima yek dernakeve nabêjî wela evaya şaştî ye ev ne ji misilmantiyê ye. Seyda Şêx tu dibêjî eva Ev ji ber ku em bibêjin heta zanyarê îslamî em wek ku nav li xwe dikin dibê ulema el-îslam yan merciyatê lêvegerên îslamî ew bi xwe jî em bibêjin ketine wê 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 coka îslama siyasî de. Rast. Belkî hinek bi zanebûn û bercewendiyê wan tê de heye, fêda wan î dinyayê tê de heye. Lê dînê xwe bi dinya xwe difiroşin. Temam. Pêxember ji xwe aleyhî selatu weselam gotiye, Şerrukum men ba'a dunyahu bi dînehu bi dunyah. Temam. Ve eşerru minhu men ba'a dînehu bi dunya geyrihî. Evên ev zanyarê ge îro xwe belaş difiroşin dijminê Îslamê. Ew sultê ge tên wan dicivînin û wan navekî didin wan û hevgirtina wan çêdikin. Û wan ser mîdya derdixin û ser van ewa dibên wela Meclis Îslamî Fulanî, Meclis Îslamî ew wan dikin tişkî pîsik didin wan ayatê Xwedê Teala difiroşin. Belê Seyda aniha pirsek bi rastî timî di bala min de ye û ez dibêjim ev pirs jî ji aliyê cehda kurdî ve jî tê kirin û belkî ji civaka îslamî ve jî. Bo çend tenha lêvegerek îslamî serbixwe nîne? Yanî em bibêjin lêvegerek îslamî bê ku bikeve bin bandora siyasetê, bê ku bikeve bin bandora berjewendiyên desthilatan weke silte, tenê wek lêvegerek çavdêr bê li ser pênbêkirinên ku tên kirin bi navê îslamê. Bo çi tenha ev lêveger tune ye nav civaka îslamî de? Belê, muheqeq evaya ji ber gê dijî wê disekinin. Ana em bêjin nebêjin Kesên hene vê dinyayê û van merovatiyê çi kesê dijiyan dike li her dewleta, dewletên navnetewî hek biçûk bin, mezin bin, hek hîn rêvêberî bin, nebûne dewlet, îtîraf bi wan nebûye. Ev giş hek em zanin bi rastî jî kî li wan dinere, kî wan bi rêv dibe, kî wan bi hêz dike û wan tune dike, wan aloz dike, wan xurt dike. Siyasetek alemî em jê re dibêjin. Ewa giştî a ge dinere li merova li ku bin, ji çi ziman, ji çi netew, ji çi ol û bawerî, bercewandiyê wan çi ne, armancê wan çi ne. Ew armancê wan gi rastiyê bajon li dinyayê, rastiya ol derxin, rastiya nirx, nirxa derxin û exlaqa derxin li dinyayê, na. Ji ber gi wilo ba, Ji xwe wê bi serkeftî ba, ji bo wê ana bi seda hevgirtinê zanyarê Îslamê û zanyarê olê din wê derketana, wê dengê wan bilind bana, wê bi hêz bana, lê mixabin derdikevin, dengê wan di cî de vedimrînin, di cî de wan tune dikin, nahêlin hêzê aborî diravî bigihên wan, hêdî hêdî ew kesana jî Weke ya di cihê xwe dimînin ya tune dibin ya li paş vedigerin. Ya na weke ana li cih me. Tenê ji wek kesayeta re tê de vekirin ê ku ku kîndarî heye ê ku weke bêjin gotarek tund heye li dijî gelan li dijî miletan bêhtir rê ji wan re tê vekirin. Ji xwe rê ji wan re vedikin. Yanî ana gi wexta gi çû yê HTŞê çû Şamê rûnişt. Yanî min bi xwe got, min got yaw ev kesê ge hiştin ge here rûnê. Ma ge em biçûna rûniştana ji wa re ne çêtir bû yanî ya ji milet re ne çêtir bû. Ji xwe giş nerînê me xuyane zelal in û nerînê wan xuyayî zelal in. Bera kes heqîqetê ve neşêre. Yanî çima ev dewletê yê desildar li dinyayê Çima kesin qirêj û hovane û micrim dihêlin li ser cihê biryarê bisekinin û mileta bi rêv bibin û kesa tune bikin û bikujin û xwînê birjînin û desteka nedin ki kes derkeve gotina azatiyê û rastiyê bêje. Ev e siyasetek navnetewî ye. Yanî em bêjin nebêjin çima em ê rastiyê veşêrin. Siyaseta dewletên navnetewî û piştgiriya dewletê erebî îslamî jî. Eynî ew e. Jî ji bîr nekin. Ew jî ji dûv wan ve ne yanî. Her kes cihê wî heye. Wexta em wilo vekirî em dibêjin em dibên kesê rêvêber li rojhilata navnetewî em rojhilata navîn em dibêjin weke riqeta şitrencê ye. Belê. Ha ji xwe re bi wan dilîstok in. Lîstok in, em bêjin nebêjin. Çaxa îro dengê me em dibêne em azad in. Newlo? Em hişkere bêjin. Îro ro weke Kongra me Îslama Demokrat heye, weke Meclisi Şûra me heye, weke hevgirtina zanyarê Îslamî yê Kurd hene, yê Ereb hene. Gava ge em gotina rastiyê bêjin û agê civaka me ava bike û her kes mavê her kesî bideyê ji xwe qebûl nakin. Çima qebûl nakin? Ji ber gê wê reşbûna wan li hemberî ruhnaya ma xuyanê bike. Wê zulma wan li hemberî edalata ma xuyanê bike. Wê hovitiya wan li hemberî merovatiya me wê xuyanê bike. Ew wê rê wan ê reş wê xuyanê bike. Belê. Belê Şêx Xana tu nabînî ku ji alîkî ve kêmayiya me Kurdan jî heye. Belê. Bi taybet zanyar û şêxên weke bêjin serwerê riyên riyên îslamî ku di nav Kurdan de çêbûn belkî riya Neqişbendiyek jê bû, riya Qadirî, Geylanî belkî tu ji min çêtir zanî ji van tişta. Tu nabînî ku wan di civaka Kurdî de timî bela dikir ku Ji ber ku Qurana pîroz bi zimanê erebî ye, divêt ku bibe sê ji me re, bibe ku ew ew a yekem e. Paşê em Kurd jî ji umeta îslamî ne, ne hewcedarê ku em xwedî welat bin û xwedî serwer bin. Ev çandaha di dîroka dirêj dîro nebû bû bû sedemek ji sedemên ku aliyê din jî vê nerîn li me meyze kin ku Çênabe Kurd bibin xwedî serwer û xwedî dewlet û xwedî desthilat. Alozîk ji alî zanyarê Îslamê teybet ê Kurdî ji xwe xuyanê dike û mînak jî em bi nav nakin kesî ji wan tê bîra te û temaşevanê me got gava gî Zimanê me û Îslam dijî hev rabin, ez zimanê xwe, qewmiyeta xwe, netewê xwe dixim bin nigê xwe. Belê. Û geleka jî jê jê nerazî bû, me bi nav nekir, yanî rehma Xwedê lê bi. Nerîna wî ew û wa bû nerîna wî. Însanekî zanyar bû yanî. Pirtûkê wî na wê hene yanî. Me mînak anî yanî kesê wilo navdar û ew Vî helwestî bisekine weke dibêj gazin ji yê di nabin yanî û weke wî hene bi seda em nabin bi hezara. Wê bê bahane ji desthilata ra ji mirovên nijadperest re ku bê va zaniyare we wisa dibêjin. Rast e. Gava gi mere qedrê xwe nizanîbe, mere qedrê xwe negire wê çawa yê dî qedrê me bigire. Heg em zanîbin Îslam çaqa çiqasî Gi qedrê ereba hilda û zimanê wan hilda lê îslama rast wek wê jî himberî wê qedrê zimanê dijî tune nekir. Yanî kir ji ayatê Xwedê Teala di pirtûka pîrozî gotiye we min ayatîhi xelqus semawatî wel erdî we îxtîlafu elsînetîkum we elwanîkum inne fî zalîke le ayatin lil alimîn. Ev zimanê mû te ana min pê diaxivin yê kurdî ayetek ji ayetê Xwedê Teala ye. Lê mixabin, lê mixabin kesê ku bi navê Îslamê ku di tevgerê dikin, bi navê Îslamê desthilat distê wa de, ev ayeta hinekî danîne ser refikê. Belê. Yanî wek wek tevî weke dibêjê rêzgirtina me ji ayetê Quranî pîroz e, lê ev ayet Nayê gotin di nava de. Rast e, derîkî li xwe ve nakin. Ji bo Kurd mafê xwe nexwazin, mafê weke rêvêbertiya xwe, weke welatê xwe, xaka xwe gi rizgar bikin, weke mafeke xwe bibînin gi bi zimanê xwe ser xaka xwe çanda xwe bikin, jiyana xwe birê bikin. Vî derî li xwe ve nakin, digirin. Yanî vê gotinê difetisînin. Naxwazin weke ana me heşkere go û me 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 beşkere bi ziman anî naxwazin. Van kesa naxwazin yanî dijî wan disekinin, derfetê nadin wan, nahêlin gi dengê wan bela be di nav mileta de. Ew kesê gi îca netewperestî û qewmiyetê unsuriyetê birê dikin wan e. Tu jî zanyarekî erebar bêjî tu bê tu çi yê wê bê ez erebekî misilman im. Farisî wê bê ez fursekî misilman im. Turkî dibê ez turkî misilman im. Ya tu ziya zanyarekî kurdî yê bê ez ez kurdîkî misilman. Temam. Tu yekî kurdê me dipirsi zanyar e. Wasta wî jî zanebûnê bilind e. Ya bo tu çi yê dibê ez misilman im. Ê tu çi yê? Em dixwazin bigê çi çi netewe, çi zimanî diaxive, çima ji ber zimanê xwe fedî dike. Dibê me ez misilman im. Ya bê ez kurd im misilman im. Belê. Kes yanî gerek mere bigê vê astê. Mere rûmeta xwe bi zimanê xwe weke rêzgirtina xwe ji zimanê xwe re bibîne wek Xwedê Teala dayê ayetê ji ayetê Xwedê Tealayê. Çima tu nabê ez Kurdî me ez misilman im. Tu çima fedî dike? Tu çima serê xwe pê bilind nake? Yanî ev gotin gerek mere pîroz bikirê. Zanyarê me gerek vî tiştî di xwe derxin. Bera bi serê zimanê xwe serê bi navê zimanê xwe serê xwe bilind bikin yani. Belê. Belê Seydan ha em werin ser avakirina welatê em bêjin Sûriye ana paşerojê. Ji xwe gelek pêşniyar têne kirin û gelek daxwaz jî ana ji bo ku welatekî nenavendî çêbê li Sûriyeyê û her pêkhateyekî olî bê ya pêkhateyekî netewî bê mafê xwe çarenûs bistînî wek di hundirê çarçoveya welatekî Sûrî de. Lê tiştekî tenê em bibêjin pirsgirêk heye. Aniha dema ku em li wa guhdar dikin ew bêhtir ew kesayetên olî bi ser desthilata Sûrî a îro ve dibêjin dibê demokratiyet çê nabe. Demokratiyet tiştekî dijatiya ola îslamî ye. Ev yek. A duyem di nerîna te de aniha bibêjin ew pergala guncaw ji avakirina welatê Sûriyê de wê gerek çi welatê ava bibê? Heg li ser helwestê xwe hişk bimînin û destûra xwe neguherin. Temam? Ji xwe li pêşiya wan wê bixetime. Wê bisekinin yanî. Îca wê çi bikin? Ya wê hewl bidin gi êgê dijî nerînê xwe tune bikin, wan lawaz bikin. Ya koçber bibin ji vê derê, herin. Yanî wan tune bikin, nebînin li ber çavê xwe, wan bifetisînin, devê wan bigirin, zimanê wan bigirin, bêdeng bin û yan jî mecbûr in gi guhertinekê di destûra xwe de bikin. Em wilo gotinê ê rû li rû ji wan re dibêjin. Heg dengê me her wan. Bi vê destûrê, bi van gava, bi van nerîna, bi vê siyasetê ew nikarin Sûrî bi rêv bibin. Divê mafê me nî Kurda bibînin. Mafê me yê gelê me nî di bibînin. Wek netewî, mafê netewî, mafê ol û bawerî çi kesê ge hebe gerek di destûr de dakeve. Gerek biparêzin. Gerek wek nerînê me jî îro ro me Ewqas şehîdê xwe danîn û ketin bin wê xaka pîroz. Îro dîse bên ji Şamê û ji Helebê û ji Idlibê bên li vê de desthilatdariyê li me bikin û bibin wek rêvêberê me, ev jî nayê qebûlkirin. Ewqas me fedekar û qehremanî û ê gazî û ew çûn ji bo çi? Mena xwe ew karê me giş hildiweşî. Belê Seyda Ala ji xwe doh ji vê dî mersûmek derket ji Serokê Desthilata Demkî a Sûriyê. Em ê wê bihêlin. Lê anha tu nabînî ji bo hemî pirs çareser bibin, ji bo ku ev tevlîheviya olî di nav mesela civaka Sûrî de zelal bibe em bibêjin tu nabînî ku siba welatekî nenavendî be û navekî welatekî sivîlî bî yanî bêjin dewletek medenî bî yanî em bêjin ol ber li alîkî bî ol ji xwe re ye welat ji her kesî re rast yanî em bêjin gereka welatekî medenî nenavendî çê bê nerîna îslamî de wilo baş bi nerîna we de ne gerek wisa wê baştir nerîna me nerîna pêxember Muhammed aleyhi salatu vesselam e gelek cara hatî ser ziman û me anî û me gotî ji xwe Ulema ê ji derve û çîkê ji derve belkî mij kesî nebihîştî qala wê jî kirî Wesîqa Medîna Munewwer. Wesîqa Medîna Munewwer. Îro em doza wê dikin. Îro felsefa me û nerîna me ew e. Îro ya ge em welatê xwe bi rê bikin ew e. Ew eynî wek nerîna Fesl ed-dîn an ed-dewle, cudayeta baweriyê û ola ji dewletê, ji hukm. Ew dewleta medenî a sîvîl em dibêjin rêveberiya sivîl li ser xaka Sûrî bê, hek ser ya mentîqa me bi, cihê me bi. Ew nerîna herî zelal û agê herî mafa diparêze ew e. Nerîna me û gotina me û bengeha em li ser ava bikin ew e. Xwedê Teala dewletekê dînî gê bi destûra Quran-il Kerîm ava bibe li her derê nexwestiye. Va ez heşkere dikim. Xwedê Teala wexta ban dike. Pêxember Muhammed aleyhî selatû weselam jêr çi dibêje? Wa îza hekemtum beynen nasî en tehkumû bil edl. Bil edl beynen nas. Nas yanî giştî xelk. Ne misilman. Wexta ban mumina dike dibê ya eyyuhellezîne amenû. Temam. E. Lê wexta dibê ennas, ennas kî ne? Yanî giştî. Weka gel Bi zimana gel gişî yanî. Temam merovatî tevî. Gotiye wa îza hekemtum beynen nas en tehkumû bi çi? Bil edl. Bil edl. Negotî bi Quranê ha. Ji ber ke edaletek heye temam mafê merovatiyê û mafê olê wan û baweriya wan diparêz û didi wan. Ew edaletik heye wek hevpeymana me got Medînê, Medîna Munewwer a ge Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam te û ew gotina hat bi ser ziman anî, e welat ji gelê xwe re û bawerî ji Xweda re. Belê Seydan ew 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 wesîqa em bêjin di navbera ew belge kirine ew peymana ku çîbî di navbera Em bêjin misilmana û. Û Yahûdiya û baweriyê din yê ku jiyan dikirin li ser xaka Medîna Munewwer. Ji bo pêkvejiyan. Bi pêkvejiyan û hevbeşbûna parizgirtina wî welatî û jiyana bi hev re weke pêxember serwerekî civakî ji xwe re dîtin. Yanî têraf bi Weke pêxemberiya wî nekirin ha. He, di hevpeymanê jî. Tevî wisa jî pêxember qebûl kir. Kir, he qebûl kir ku ez serwerê we mî weke civakî îro dibêje weke reîsê belediyekê. Îro ro dibêje belediya Medîna Munewwer. Û her kes li ser baweriya xwe, her kes li ser olê xwe jiyan kir. Lê paristina Medînê hevbeş bû bi hev re biparêzin. Îro ro Ew mînaka han em ji xwe re dibînin. Îro ro ew avakirina Sûriya pêşeroj gil ser wê hevpeymanê, ew jî hevpeymana Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam. Ma wê xwe ji pêxember bêrî bikin ya wê xwe jê zanatir bibînin yanî ya edaleta xwe mestir ji awî. Yekî ki temaşevan bibêje bê bê ka çima ji bo madem kî pêxember Slavê Xwedê lê bir wek pêxember Ev tiştê hanêkê pêk aniye bo çi te roja îro mesela bêjin di Sûriyê de di welatê Îslamê de ev tişt nayê cîbicêkirin nayê tebqandin. Ne em dibêjin Îslam çaxa Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam koçber bû dilovaniya Xwedê Teala û jê û vir de heya îro dîroka îro Îslam gelkî pêlîstin. Îslam gelkî kirin bandora siyasetê, sultewî, siyasî, bercewendiyê avakirina dewleta, neva avakirina kesayetî û nirx û exlaqê însan. Nebû îslama merovatiyê, nebû îslama wekhevî û edaletê, nebû îslama Muhemedî aleyhîsselatu wesselam. Bû îslamekî sultewî, bû îslamekî xîlafetî ya gîcan bi nav bikin. Xulefa û Umewî û Ebbasî û Memalîk û û Osmanlî yanî kert bir bin bercewendiyê wan kesanê destildar. Gelekî lîstin bi bi şîrovekirina ayatê Xwedê Teala gelek ayat bi ser zimana naynin wek te got ana yanî ayatin di di pirtûka pîroz de hene bi ser zimana nayên gotin. Paşguh dike kirin. Ebed. Ser jî narin. Ya ser dirin jî guh lê nakin. Yani bi rastî ana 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 berî demekê me dît bi dirya sosyal medya re wek kurte vîdeo belav bûn ku ew pirtûkên danerê ew ew xwedî zara ê îslamî bin Teymiye ku bêhtir li Sûriyê hatin belavkirin. Belê. Bi alîkariya Siûdiyê. Rast. Ka eva ye çawa bû? Ev ji bo çandekê, ji bo kesina ava bikin, li gor nerînê xwenî teng wan bi kar bînin. Yanî ew şagirtê wê dibistanê ji xwe re ava dikin. Ew dibistan çi ye? Ew dibistana gi kesî qebûl nake ji nerîna Îbn Teymiye û ji nerînê yê Mihemed bin Ebdulwehab û nerînê Îbn Qeyim Cewziye û nerînê Kesê wek wan. Ew nerînana rastî gelkî tund in, gelkî asê ne, tu hişmendiya vekirî li cem wan tune ye. Yanî ne bes şîe qebûl nakin, wan dikin heşa xenzîr û necis. Misilmanê ê em dibêjin ehl-i sunne we cema'a pirê wan. Dibên şaş in, dibê dal in, dibê tune bin. Heta ser sunne Heta matûrû, matrûdî û eş'erî dibê evana dalalet in, mubtedi in. Ji xwe ser sûfiya dibê ev muşrik in. Temam? Yanî kesî nabînin rast û misilman ji xwe pê ve. Ne gi bes in û nerast. Ne misilman wan ma çima navê wan tekfîrî ye? Dibê her kesê wek me nabîne kafir e. Ê kafir e mena xwe îcar dibê kafir jî divê tu wî bikuje. Û di îslamê de ev tişt tune ha. Di îslamê tune kafir dibê tu bikuje. Gelek dibêjin dibê ayetê îslamî ayetê Quranê wisa na dibê yekî murted divê were kuştin. Qet ev tiştaya tune. Me gelek cara gotiye jî li ser vê qenata pîroz û li ser weşandinê din jî me gotine Îslam tu carî emir bi kuştinê nekiriye bi destpê ji destpêkê. Îslam kengî dikuje gava ge hinkî êrîşî te bikin, bixwazin te bikujin, ji xwe mecbûr e ge te berxwedaniyê bike. Weke dibêjî dîfa meşrû. Bike. Tenê dîfa meşrû di Îslamê de heye. Destpêk û te here û tu xelkê bikuje eva ya tune ye. Ma a qul ya eyyuhel kafirûne çi ye ma? Qul ya eyyuhel kafirûn la a'budu ma ta'budûn heta dawê dibê dibê lekum dînukum weliye dîn. Pêxember ew ayatil qîtal û qetil çi hatiye? Gotiye çar meh muhlet dayî wan dibê ya hûn ê ji Mekkê derkevin îtîbar cihê herî pîroz e. Ew jî hukmê di Mekkê tenê de ye ha. Cihê herî pîroz e. Çar meha ya hûn ê jê derkevin ya hûn ê derbasî îslamê bin. Hûn ji dê jê derekevin ya hûn nekevin îslamê ji xwe kuştin ji we re ye. Yanî weke tembîheke, inzareke, ixla e. Ma van ixla çê nabe. Inzar de ixla din ji bo wan nekujin. Yanî ev e. Yana ku misilman û her kes destpêkê her kufara bikuje Mana xwe avaya Îslam bi ra DAIŞ'ê, Îslam bi ra Ji xwe gelek ana bi rastî jî piştî ku DAIŞ hat û ev ev rêxistinên radîkalî û dibêjin dibê ew ew a naveroka û çanda îslamî tê te cîbicîkirin tê tebqandin. Ji xwe bela mezin ev e. Sebî nîsa û deraha ev hemû di Quranê de hatiye. Gelek wilo dibêjin. Belê belê. Ev tiştaya ayat di Quranê de em nikarin ji Quranê rajênê û em bên tune ye. Heye. Heye yanî esir heye, sebî heye, kuştin heye, heta selb jî heye. Ew ayeta innema ceza'ellezîne yuharibûnallahe ve resûlehu ve yes'ane fil ardî fesada en yuqettelû ew yusellebû ew tuqetta'a eydîhim ve erculuhum min xilaf. Şiddet di Quranê de heye, xilzet di Quranê de heye. Te nas kir? Muhammedun Resûlullah wellezîne ma'ehu eşiddâ'u alel kufar. Baş e baş e Seydan ha Şêx. Eva nebin Wek wek bingeh, wek qaîde ji ji kesayetna re û ji rêxistinê radîkalî re dibê va Quranê wilo gotiye em jî Quranê cîbicî dikin. Rast rast e ew bi cî cî dikin lê wek me got ne di cihê xwe de, ne di meydanê xwe de, ne di hola rastî de. Yanî me got me got çi êrîşê misilmantiyê çêbûn di demê Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam Tenê berxwedanî bû dîfa'en anin nefs. Tenê yek heye a mote wek dibê îstîbaqî. Agahî hatine ji pêxember re aleyhî selatu weselam wê xezwa wan bibe. Got çêtir e bên jinê me sebî bikin û zarê me bikujin em ê derkevin ji dervî Medînê em ê wan bibînin. Yanî weke dibêje hezera xwestin xwe amade kir ji ewê re. Lê weke em bêjin Tiştê gi çêbûn di îslamê de û dibihîstin filan netew, filan şehrestanî bi bi em bê çi bi deraviya wan û û gelkî xurt e û tiştên li cem wan hene çûn weke xezwa berî îslamê wek cahiliyetê selb û neh bû û hêsîr bikin û jinê wan ew bikin. Bikin cêrî, evaya tişkî di Îslamê de di dîroka Muhammed aleyhîsselatu wesselam de çênebû. Evaya çênebû. Em bêjin wek çaxa me got piştî çûna Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam û jê vir de heta îro ro bercewendiyê kesatiyê, bercewendiyê sultetê ketênê, merovatî tê de nema, dilovanî tê de nema. Em wilo heşkere dibêjin, em venaşêrin, em serê xwe naxin bin axê, em dibêjin Gelek zulm ji xîlafeta îslamê çêbû, ji selatînê îslamê çêbû, zulm li netewê di û baweriyê di çêbû û zulm di hundirê gelê misilmana çêbû. Êne wek nerînê sultê bû. Li Kurdistanê. Xwîna wan dirjandin. E, di miletê îslamê yê Kurda û xeyrî Kurda jî. Belê. Belê. Seyda enha tu nabînî gereka. Lêvegerek zanyarî ji olên îslamî çê bê em bibêjin ev çandeya îslamî piştî çûna pêxember ku careke dî ji nû ve ew çande hanêkî werê nirxandin ku tiştê tundrew, tundî jê derxînin tenê bi wan bêjin perwerdeyên îslamî ê ku dawa pêkvejiyanê dikin, daxwaza aştiyane dikin. Weke ku te got Gelek ayetê Quranî hene dibêje divê ku bi şêwazekî aştiyane kesayetên têvilî hev ne wek hev di ol de di detewe de bi hev re bijî. Ji xwe giringiya wê ge di vê demê de derkevê û xuyanê bikî ji xwe ez weke şêwirmendekê wila jî elhemdulillah em karê me nî ê weke rêvebertî jî heye. Cudayî ji Riya Qadirî. Anha tu min re axivî ez ji civînekê derketim. Ew civîn bi xwe teybet bû ji bo em konseyekê zanyarê îştîhada nû ya îslamî ya ev xalê gelkî qirêj yêgî Dijminê Îslamê ku derbasî hundirê çanda Îslamê kirin û perwerda Îslamê kirin û weke DAIŞ jê derket, wek Qaîde jê derket, wek Selefiya tenderû derket, ew gotinê wan û fikra wan, nirînê wan îro ro em ava dikin û gelkî giring dige û li ser nerînên zelal û her em ê nama û pirtûka jî em ê belav bikin û em ê perwerda ji kes melê xwe û zanê xwe û ewê xwe li mizgefta em ê û berê jî em vî karî dikin lê weke dibêjî em sîstema wê me danî û em ê derxin û û em ê deriyê îştîhadê vekin ew deriyê digirin û qapat dikin li ser kuştinê û li ser tinebûna cudayê nerîna em ê vekin wê. Em ê îslama dilovaniya Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam, îslama merovatiyê, îslama wekheviyê em ê derxin û em ê fetwenî gelkî bi hêz û gelkî bi ceger em ê bidin jî. Me xwe dayî vî tiştî û em ê bi cî bînin. Bêhtir wê tekezî wê ser çi bê Seyda? Tekezî li ser hevbeştiya civaka yanî weke bandora îslamê di civakê çi ye? Weke em bêjin ser ev tiştê tund û demîr û wicdan qebûl nake lê li ser nirx û exlaqê merovatiyê ava kirî. Çi ermancê tekez û yê bengehî îslam hat avakirin û ji bo wê ayatê Pirtûka pîroz ku Xwedê Teala daxist li ser pêxemberan tevî ji bo çi daket? Ji bo însan bibe kole ji xelkê re lê azad bibî. Azad bibî. Ji bo ev ayatê pîroz, pirtûka pîroz bê jiyana wî xweş bike û bi aramî û bi aştiyanî bike lê ji bo wî tune bike û xwîna wî birjîne. Yanî tiştekî Em civakekê bi serbilindahî em Îslamê rê bidin. Berê Seydan ha ev dibê wek konseyekê çêkirin. Belê. Wê gelo konseyeke hevbeş jî çê bê em bêjin navbera ola Îslamî, ola Xiristiyana Mesîhî, ola Êzdiyayetî, olên din de? Me gavin me gavin gelkî pîroz avêtin rastî yanî li vê de ne ku cihê me ye û em pesnê xwe pê didin na. Lê li ber çavayê weke Meclis el Edyan çêbû û el Mu'teqedat Bakur Rojhilatê Sûrî. Ev wek te got gihaştina hev û fikra bi hev re û nerînê zelal ê ge em civaka xwe li ser mafê her baweriya ava bikin li wê de nîqaş dibe, civînê mehane hene, nerîn hene, namê ge tên çapkirin û bela dibin. Em rastîkê di xwe dibînin ku Îslama merovatiyê û olê herî pîroz û cana wan pirtûkê pîroz ne em bêjin Quran Kerîm tenê Tewrat, Încîl, Mishefa Reş çi nerînê dî hebe, çi baweriyê dî hebî, zeredeştî hebin, çi hebin di nav me de ne weke dibê mezhebê Îslamî çi hebin. Heta Şîa, heta Elewî çi hebin tê de cihê xwe dibînin. Gelo ana civaka Erebî vî tiştî herêkê pejirê qebûl bike. Civaka Erebî em bijin ser asta welatê Erebî, wetin Erebî. Ji xwe qebûl nakin. Ji xwe qebûl nakin yanî. Ew guhan gava gi dibêjin ayetê dibêjin ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Em ê li vê derê bisekinin. ومن يبتغي غير الإسلام دينا. Famkirina me û şîrovekirina me ji Îslamê re çi ye? Û ew kesê te qala wan kir êge di bin dengê û weke dibêje zimanê sultê ye. Ew nerîna me û te wek nerîna wî ye ji Îslamê re. Na. Îslam li cem e, Îslam inne dîne indellahi l-Îslam ne wilo? Quran ayeta di dibêje inne dîne indellahi l-Îslam. Ew Îslam ew dînê ji Adem û me got Nûh, Îbrahîm, Mûsa, Îsa, Muhammed. Ew dîn yek e, ew mirovatî yek e, ew qenc û pakbûn û pîrozî yek e. Şerîet hat guhertin. Minhac yek e. Ew nerîna wan ji dînê Îslamê re ne wek a nerîna Rast e. Yanî her demekê Xwedê Teala ehkamê şerîetê nû kirin. Tiştin nû daxistin. Belê Seyda Lê ew bawerî yek e. Belê dem bi rastî ber bi dawî ve çû. Em dixwazin di van kêliyên dawî de nerîna te li ser vê ku mersûmê ku duho de serokê Sûriyê ê desthilata demkî ku mersûmek derxist ser mafên Kurda tu çawa dinirxînî? Em pê kêfxweş bûn. Bera em bêjin. Wek pêngavek. Em pê pê kêfxweş bûn. Yanî weke rejîma çû ev gava ha navêt. Yanî heşkere got navê Kurda ser zimanê anî û cejna menî herî pîroz ya Newrozê jî ew kir û gotin gotin yanî di derheqê menî Kurda de lê em gavên pratîk di destûrê de ji ber gê mersûmekî riyasî nagihê astekî destûrî. Temam. Ana got bigota jî. Wek biryarek rêvebiriye. Tamam wek bigota dawiya wê de ez vê mersûma xwe ez dihilbijêrim ez dikim dengdanê di perlemanê de bi destûr de bibe destûr wê baş ba. Yani xalik dawî jî tê de ew bikira wê hîn jî wilo baştir ba. Lê nerînik em dibên em pê kêfxweş bûn yanî belkî Wek dibê newaya el hesene. Tu nabînê ku eva xapandineke. Hek xapandin tê de hebjî em xapan nabin. Kemal Ataturk de wî jî got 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 Kurd û Tirkiya a Kurd û Tirkaya û zimanê Kurdî û û ta got wê astê ku ev ev welat wê birêvebertiya Kurd û Tirkan lê li wa qulp. Tamam di dîroka me Kurdan pir hatin xapandin. Şoreşa İslamî li Îranê wilo got. Em dibên teybet di cihê me de em ne ê xapandinê ne. Em welatê xwe cihê xwe em teslîm nakin wilo. Tiştê em bixwazin divê bibe dûr ser sera û ser çava dîsa em teslîm nakin teslîm her tune. Temam dîsa em bi hev re hevbeş jiyana xwe bikin dîsa di suriyeta ne navendî em ê jiyan bikin dîsa di ew destûrê ge em dixwazin xalên me pêk bên tê de em ê bikin ji dervî wilo em qebûl nakin. Belê. Şêx bi rastî em gihan dawiya bernameya xwe ez gelek spasiya dikim Şêx Mihemed Qadir serwerê Riya Qadirî li Sûriyeyê gelek spas ji bo te. Ser serê min ser çavê min spasiya we dikim ê vexwendina. Belê temaşevanên televîzyona Rojava vî hawa em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvanekî din bimêne di xêr û xweşiyê de. Gelek spas ji bo te.